روانگاه سوریه یا مافی مروان بلاف کر که هزین رژیما اسد binpêkirinin خوده لی deverên kêmêirina Astê Şer لی سوریه بردewam هری داوی جی armançkirina hejmarek bajar û bajarok li devera bêçek li gundewarê Idlibê kira armanc. Rangeha Sûriye ya mafê mirovan ragihand ku berbanga îro hêzên rejîma Esed hejmarek dever li bajarê Ellatamnê li bakurê gundewarê Hemayê bi tundî armanc kir. Di encamê de ziyanên canî û madî ketin. Hevdemî tobarankirina hejmarek dever li bakurê Rojhilatê Çiyayê Lasqiyê û deverên li Sehlîl Gabe. Heman rawangehê diyar kir ku şeva borî grupên tundraw bingehên rejîma Esed li başûrê gundewarê Helebê armanc kirin û serbar kir. Koçekdarên rejîma Esed û melîsên bi ser ve doh gundewarê Hemayê bi taybetî gundê Assexir û derdora wê bombebaran kirin di encama wê êrişê de hejmarek qurbanî ketin. Arwiha rawangeha Sûriye ya mafê mirovan bi belge diyar kir ku îro di encama êrişkirina devera Esermaniyê li ser sînorê di navbera Idlib û Hemayê de ji aliyê hêzên rejîma Esed hejmarek kes ji yek malbatê birîndar bûn û welatiyekî din jî hate kuştin. Ku bi vê yekê hejmara kuştiyan ji dema ragihandina rêkeftina rawestandina şer di navbera Tirkiye û Rûsyê de gehiştiye 108 kuştî di nav wan de 17 zarok û 6 jin hebûn. Rawangehê her wiha diyar kir koçekdarên rejîma Sûriye û melîsên bi ser ve bi hejmarek top devera Çemêsipî li bakurê bajarê Cisr Şuğûr tobaran kir di encamê de hejmarek kuştî û birîndar ketin. Hevdemî armançkirina devera Kefir Zeyta li gundewarê Hemayê ku di encama wê yekê de ziyanên madî mezin gehiştên mal û milkên welatiyên sivîl. Ew jî piştî armançkirina hejmarek gund û bajarok li gundewarê Idlibê ku hejmarek sivîl bûne qurbaniya wê êrişê.